Parve bikin. Mirîşk û elok û qaz îro xwe dikin rêbaz. Mirîşk û elok û qaz îro xwe dikin rêbaz. Ker û cehşik û baraz Ker û cehşik û baraz Li ser me bûne teyrê baz Li ser me xwe dikin teyrê baz. Serçavê we bîn Elî. Em carek di vegerîne. Mirîşk û elok û qaz îro xwe dikin rêbaz. Mirîşk û elok û qaz îro xwe dikin rêbaz. Cahş û cahş û ker û ker û cahşek û baraz ker û cahşek û baraz îro bûne teyrê baz li ser Facebookê bûn teyrê baz. Şêx Ehmed şêxê wan e. Çima tu ji xwe re rûnane? Şêx Ehmed şêxê wan e. Çima tu ji xwe re rûnane? Tu kevê nava eciyana, tu xwe dikê cambaz. Kevê nava eciyana, nav wan da tu dibê cambaz. Qencê wan bavê kuso Qencê wan Ebdalla kuso Ji xwe re wek meymûna direqiso Bavê birîndar Ebdalla fiso Wek meymûna direqiso. Welîd Umroyê serberaz îro ji me re bû rêbaz. Welîd Umroyê serberaz îro ji me re bûye rêbaz. Parve bikin birano parve bikin. Mirîşk û elok û qaz îro xwe dikin rêbaz. Mirîşk û elok û qaz îro xwe dikin rêbaz. Ker û cehşik û baraz, ker û cehşik û baraz îro xwe dikin teyrê baz. Ser Facebooka bûn teyrê baz. Kurdo tu qehremanî û ne bi cehşikê berzanî. Kurdo tu qehremanî û ne bi cehşikê berzanî. Xwe nefiroşe bi erzanî, xwe nefiroşe bi erzanî. Ji bav û kala tu şervanî û ne bi cehşikê berzanî. Cehşikê Bexda û Enqera û ji dijmin re mîna kera. Cehşikê Bexda û Enqera û ji dijmin re mîna kera. Û çavê wan tê mîl pera. Û. Çavê wan têmîl pera û ne bi wek Fadil Mîranî û ne bi cehşikê Berzanî. Milat hiştine bêzar ji dijmin û ji petrolê mana bêpar. Milat hiştine bêzar ji petrolê mana bêpar. Ê wek Elî Awênê xedar, wek Elî Awênê xedar. Wa çi bi serê we anî û ne bi cehşikê Berzanî. Xwîna Kurda dimijin, Kurda ji xwe re dikujin. Xwîna Kurda dimijin, Kurda ji xwe re dikujin. Û hêsirê dayika dirijin, û hêsirê dayika dirijin. Û serî hilide bi mêranî. Û ne bi cehşikê van kesê pîsî nezanî. Birayê min, bi şeref û namûs. Ez bela xwe ji Berzanî venakim ji îro pê de heta ku Berzanî tesrîhkê nedê nebê ev qewadê xwefiroş evê ku bi şev û ro xebera din ji şehîdê me re, ji şervanê me re, ji serokê me re ez xebera wek wa nadim na. Yanî her kurdekî welatparêz ser serê min. Her kurdekî qenc ser serê min Berzanî bê, Apoçî bê, Celalî bê ser serê min ser çavê min. Ez wek wan xebera ji serok ti seroka re nadim. Stran em çêkin, stran jî helekin ji xwe re. Ez bersivek çûk ji wan re dim. Te fêm kir. Niha însan însan her tişt hidûdik jê re heye. Şevî dijî ez derketim. Ji bona wan ez derketim ji ber ku saqit û faşil in. Li ser navê Berzanî xwe kir rêbaza Berzanî bi şev û roj xebera û gotina û tiştik namîne bêexlaqî û bêedebî ser me naştexlin. Niha biraderkê rabî ew jî ê xwe ya camêr rêbaza Berzanî dibînê. Ê bê birayê qehreman qurbana çavê te rêbaza Berzanî ne halûna. Ê baş e qurbana çavê te çima rêbaza Berzanî dengê xwe li van kesa nakê? Ka ji me re bêjin. Hê. Yanî ti îşê me nine ku ne hero em rabin li wan bihisin û xebera ji me re bidin. Kefriya bi alê me bikin. Kefriya bi xwîna şehîdê me bikin. Kefriya bi qendîlê bikin. Kefriya bi însanê ku dehê sala heyata xwe û jiyana xwe di çiya de derbas kirî bikin. Ber Berzanî gaz na ji min e kê birayê min. Ez xebera nakim Berzanî, ez bêhurmetiya jî li dijî wî nakim. Lê bi Xwedê ez ê wan rexneyê tîj, rexneyê tîj jî niha û pê de li Berzanî bikim. Ji ber ku ti cara nikem exlaqê xwe bikim wek exlaqê wan faşil, goz rabim behsa jina Berzanî bikim yan keça Berzanî bikim, Xwedê nekê ew ne ew ne ewa min e bi rastî, ne tib'ê min e û ne exlaqê min e. Û çilo jî bê hurmetik dimîne, mecbûr em wê hurmetê ji xwe re bigirin qurbana çavê wan. Ez dinyayê de xwe naynim vê bêexlaqiya wan. Lê tiştik namîne ew nabêjin û fi'lik namîne ew nakin û ê werin vêje ser layfê xwe bê başî dengê Ednan Mîrza. Ka ji min re delîl û isbat kê bînin bê Ednan Mîrza însankî Apoçî ya. Ji min re delîl û isbat kê bînin bê Qehreman Êzîdî Apoçî ya. Ji min re delîl û isbat kê bînin evê go nizanim bi mirîşk û elok û qaza re diştexilin wek niha min gotî birayê min. Ji min re yek isbatê bîn go ev apoçî ne. Qurbana çav. Temam xebera bikin wan. Ji wan re xebera bijin. Ê go xeber ji wer dan ji wan re bijin. Çi elaqê serok jê heya? Çi elaqê şervanan jê heya? Çi elaqê qendîlê jê heya? Çi elaqê keç û xortê go bi şev û ro di sengera de go şeref û namûsa me diparêzin heya? Ev çend saqit û şilatiyê ku çûne cem Berzanî, cem Berzanî jî baz dane hatine va dera. Xwe kirine rêbaza Berzanî. Rêbaza faşil. Rêbaza ji Xwedê re ne lazim. Qurbana çavê wan. Van bênamûsa hidûd nehiştiya ku em hurmetkê bidin hevalkî xwe yan cîrankî xwe yan derûdorik xwe. Ev bênamûs wilo dikin ku miletê Kurd li va dera bi hev kevê birayê min. Ev ajanê dewleta Erdogan in. Ev dijmin û neyarê miletê Kurd in. Ev xwazin wilo çê bibî. Ev li wî tiştî digerin ku Kurd bi xwe bi xwe bi hev dikevin, mala hev di xera bikin. Vê jî ez ji Berzanî re dibêjim. Ji Serok Birêz Berzanî. Ji Eqlîmê Kurdistanê re û çiyekî Sûrî ku xwe Berzanîkî rast dibînê ez ji wan re bêjim. Ser çavê min birek Evdirezaq. Ez ji wan hemiçka re bêjim ku gû bikin devê van kesa. Yanî eyb e birayê min bi Xwedê eyb e. Çênabê. Wala Berzanî hevalê me jî hene. Çima hûn qebûl dikin birayê min? Çima hûn ji van sêweleka qebûl dikin? Yekî heşaş ji Xwedê re ne lazim. Yekî go bavê wî tê li ser layfa defta vêjiyê. Hinî go birayê wan tê ne'letê li wan tînin. Malbatê wan ne'letê li wan tînin bûne rêbaza Berzanî. Xwe li ser we hesab dikin. Ez xwazim ji rêbaza Berzanî re bêjim birayê min ez ê ji îro pêde strana ser we çêkim. Ez ê dev bavêjim we dilê xwe negirin. Mana wê rast e hûn van cehşikan li ser xwe qebûl dikin û hûn van cehşikan qebûl dikin ku di rêbaza we de bê. Yan hûn ê rêbaza xwe paqij bikin vê zibalê ji rêbaza xwe derêxin, hûn ê tesrîhkê bidin hûn ê bê elaqê me ji van kesan nina. Ev kesinî faşil in, ev kesinî ji Xwedê re ne lazim in, ev kesinî beredayî ne û ji îro pê de qîma we çênabê werê ku hûn ji van gewada re hûn qebûl bikin. Qurbana çavê we. Ser çavê min Xesro birayê min. Eyb e birayê min. Ya 100,000 vîdeo me çêkiriya. 100,000 live me çêkiriya. Lê me bi vê bê hurmetiyê, bi vê bênamûsiyê, bi vê bêexlaqiyê me behsa pêşmergê we nekirine yaw. Bi rastî jî me behsa keçikê pêşmerge nekirina. Rojkê yekî negotiye wela keçikê pêşmerge qeh bikin. Welew çavê xwe kilkên û lêvê xwe qelem dikin û ji xwe re lêfê xwe derman dikin û xwe hemra bodra dikin zewicin jî ji xwe re. Lê ne di exlaqê me de ye ku em bêjin wela keçikê pêşmerge qeh bikin. Em nabêjin. Eyb e. Çima gelo ev ê ku xwe dikin Berzanî û rêbaza Berzanî û ji dil û canê Berzanî re û her yekê mitrokê sûretê Berzanî mala wî ve û ala eqlî min mala wî ve çima hûn dengê xwe li van gewada nakin? Çima hûn ji van kesan re nabêjin? Çima hûn nabêhişin me çavê we derêxin? Hûn fitnên nabeyna Kurda de çêkin? Ka ê werin şev û royê bala qehreman Êzîdî û ê dengê Ednan Mîrza ji min re Ednan Mîrza ne Apoçî ya. Ednan Mîrza di heyata xwe de nebûye Apoçî. Ednan Mîrza wê kêlîkê ji we aciz bû we xeber kirinê we tiştin gotinê. Ednan Mîrza ew ştegalî gotin ma Ednan Mîrza ka çi bi Xwedê ne çaye çiye jî camêr feqîro. Ne çaye çiye jî tişkî min dijî Ednan nina ka bî ma Ednan Ednan bi şev û rew bi serê Berzanîya sond xwar. Hengî we da serê we çi pê kir we we xeber û meber kirin wî û malbata wî û aîla wî we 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 felek û dewran bi serê feqîro dianîn az bû. We dev avêt malbata wî we dev avêt xwediyê wî ê az bibe yekî gorê dev bavêje malbata min her kes ne weke ve birayê min. Bi dehê bi dehê layfa we ser min çêkirin. Bi dehê bê exl bi sedê bê exlaqiya we li dijî min kirin. Bi navê her yekê ra bi we bihata bigota ez î Berzanî me û ez kurê Berzanî me û ez xwedayê Berzaniya me. Lê min xeber nekirin ser layfa. Heke ser deng nada me xeber kiribin hev lê min xeber ji Berzanî re nedan ser layfa biraw. Min xeber ji keçikê pêşmerga re nedan. Yanî êvar baş ser çavê min û tev de bi xêr hatin. Çavê we maç dikim birayê min. Na birayê min min bes nedît mêvanê me hebûn. Xwezî min hebikî xweşik bidîta. Çend cara di nabeynê de ez a wilo ketmê min a tiştik nivîsand. Ya em ketnê me got êvar baş 100,000 xeber ji me re hat. Me bersiva yekî da tiro tiro yanî ew ê kosa gorih û simbêl jî pê ve nina. Yanî hatiye ji min re Mesûdo, bavê Mesûdo hate ser layfê ştexilî, got ku kurê min kurekî beredaye. Qurbana çavê we. Yanî însanê ku bavî werê jê re bêje. Bes xeberek min tenê dît, çima min re dayekî da ew jî ji acizî hengî 100,000 xeber kirime. Layfê wan wek mala wan in. Layfê wan zibal in birayê min. Zibal. Newêrin yekî jî derêxin bi xwe re. Werin. Her yekî Berzanî bê xwe kê rêbaza Berzanî û dibêje ez li dû van saqita me li pişt van saqita me toz ji we re kerem bikin. Werin qehreman Êzîdî sênga xwe bike sênga we bi camêrî bi camêrî bi Xwedê hûn xebera jî bidin min ez xebera nakim û na bi Xwedê. Xwedê hûn xebera jî ji min re bidin ez xwe wek we bê exlaq nakim. Şaşîtiya însan pêş kevê. Şaşîtiya însan aqil digirê. Lê êwa bênamûsî di serê we de ya. Şev û roj bênamûsî ji we çê we barê. Ti îşê we û karê we nine ku bên li ser PKK'ê biştexlin, li ser YPG'ê biştexlin, li ser YPJ'ê biştexlin. Şêx Ehmed bûye şêxê kera birayê min. Şêx Ehmed ji xwe fêt nake 100,000 car Şêx Ehmed bi min re ştexiliya û 100,000 car ez û bi hev re ştexilin. Got Şêx Ehmed ji wê re ha xwe spî fedî bikire. Got digot heger heger Mesûdo ez û Mesûdo li Qamişlo bûna got heşe heşe min ê binyaya Mesûdo. Ev ştexaliya Şêx Ehmed ji min re gotiya. Ber Şêx Ehmed were destê xwe li Quranê xê bêm ev tişt negotiya. Şêx Ehmed bi Ebdallah Heso re ştexiliya. Ebdallah Heso ew bi hev re telefonê ştexilin got Ebdallah Heso bi şev û roj tê dibê rêbaza Berzanî me. Piştî ku telefona xwe deynin Ebdallah Heso ji bîr kir telefona xwe bitafîne hê telefon pêxistiye li ber guhê Şêx Ehmed e. Ebdallah Heso xebera ji Berzanî re de a bêz henekê xwe bi van dikim. Jina xwe re bêjê. Şêx Ehmed û Ebdallah Heso ser çi pev çûn? Ber were destê xwe li Quranê xê bêjê bê çima, sebeb çi bû? Çima pev çûn? Heq ne ser vê yekê be? We vê hero bên bi xwe bikin rêbaza Berzanî xwe bikin bavê Berzanî xwe bikin xwedayê Berzanî. Hesen Bozanî birayê min min ji te re got min bes nedît hemiçik. Carna mêvanê me hebûn carna ez a di navberê re ketim. Ew ê wexta got min çiwa tiştik ji mêvana re baniye min a tişt nivîsandin. Qurbana çavê wan. Ber Şêx Ehmed ka werê. Şêx Ehmed bi şev wilo lap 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 ji bangdana ji bangdana xwe bêtir deftavêjê Apoçiya çi dawê li Apoçiya ke Şêx Ehmed? Apoçî birayê wî diparêzin, xwişkê wî diparêzin, malbata wî diparêzin, xaniyê wî diparêzin û ew î çûyî li Tirkiyê rûniştiye ji xwe re. Ka ber Şêx Ehmed werê, ka telefonê bidin Şêx Ehmed. Bidin vê qa rêbaza ku avê ku bi şev û roj ser van layfa telefona, telefonkê xwe kin destê xwe bi şev û roj xebera ji pa ji apoçiya pkk re û ji gerîlayê pkk re din. Ber bên ser sefha min. Ceban newêrin tirsonekin, newêrin qehreman êzîdî derêxin. Ber bên ser sefha min ez ê bi wan re derkevim. Lê ma çiqa mêranî di wan de heye û çiqasî karin bersivê û cewabê bidin. Şevê di melayê fik vekir di do hatin ku bi rêbaza berzanîna. Her doa jî kehrebê xwe tefandibûn. Her do jî li Ewropa na ya yekî nizanim, nizanim Xwedê nema tê bîra min ez derewa nakim, lê ya ê de elenî got ku ez Rojava me. Ez Rojava me. Hê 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 ew layfa min tê de ye birayê min. Lê bihesin. Heta ez ketim sefha wî min dît tu roj London e London Eyşê efendî. London rûnê şikere hatiye abê ez şerefa xwe diparêzim ez rojava me ne apoçî şerefa min diparêzin. Û live jî London jî ketiye liveê birayê min. Di London jî ketiye liveê. De were vêce van kesa ra evin hatin xwe kir rêbaz. Manayê Berzanî van saqita li ser xwe qebûl dikî. Manayê Berzanî li van faşila digerê. Mana wê ev e rêya Berzanî û rêbaza Berzanî û exlaqê Berzanî kefrîn e û xeber in û nizanim çi ne. Yekê telefonê bide min bê ez ji devera ku jehra mirinê navê çi ye? Welîd Amro. Li wê ez jî li wê derê bûm em cîranê hebûn li welêt. Abê saqittir û faşiltir ji vî însanî çênebûye. Yanî ti kesî saqit û faşil di Rojava de nemaye ku ne hemiçik bibin rêbaza Berzanî. Manayê xebera qehreman Êzîdî ye wexta ku ez bêjim rêbaza saqit û faşila ye. Heşay camêr nayê ku ez nas dikim wele camêr di hene bawer bike. Yanî qencî qenc in jî û hurmetê jî jekî re girin û camêra Berzanî ne jî. Lê ez ji wan kesê qenc re dibêjim çima hûn ji wan qebûl dikin birayê min? Ti îşê me nine got em hero layfa vekin em bê Berzanî û ew bê Apoçî em bê Berzanî û ew bê Apoçî derdê me ne besî me ya govêce Mesûdkê Kosa û Welîd Emrokê saqitî faşil. Û Reşîdkê tersonekî bêziravî Cemal got şevê de min gotiye min got zê 1000 euro jî bidim te tu min derbas nakî. Û soz da got zê te derbas kî min wêrê min derbas kî. Di mafê hiqûq el însan de bi Partiya Berzanî re dişixulin birayê min. Ka yanî baş e ez ê we bixwim, ez ê gezal we bidim lawo, ez ê xebera bikim we ne rast e. Na bi Xwedê ne rast e. Ez tehediyê bi heme Berzaniya re kim û tehediyê bi her kesî re kim ku rojekê qehreman Êzîdî bê sûc û bê sebeb xeber kiribin hina hekna red el fi'l bidabê. Çilo Berzanî Xwedê ye ji we re, şervanê me jî pîroz e ji me re. Qendîl pîroz e ji me re. Qendîl xeta sor e. Ya bênamûs, ya gewad, dewleta wek tu bê dewleta Tirk dijminê te ya, bi şev û ro dewleta Tirk li dûv Qendîlê digerê xwazê Qendîlê bimhînê ya bênamûs. Heger xîret û şeref di serê te de hebe, heger rast e tu bi namûs bê, Qendîl namûsa te ye jî ya gewad. Ti kes ji Qendîlê nehatiya li darî çavê te neketiye ser dilê jina te. Ti kes ji Qendîlê nehatiya xwe hate bi zorê ji mala te derê nexistiya û xwe hate ji keçkanî nexistiya ya bênamûs. Ti kes ji Qendîlê nehatiya bavê te û diya te tecawiz nekirine li darî çavê te. Camêrê di Qendîlê de bi dehê sala şer dikin. Rihê xwe danîne ser kefa destê xwe tên kuştin. Ya bênamûs! Heger û ne bênamûs bûna, we bi kêmasî behsa şehîda nakirin, cangoriya nakir, we bi kêmasî behsa Qendîlê nakir, we behsa şervana nakir. Lê ûn bênamûs in. Rêbaza, rêbaza qonderê ya birayê min ne rêbaz e. Ne'let li Kurdê halo bê. Vera be biratiyê ji van bi van gewada re bike. Tê biratiya çi bi van gewada re bikê birayê min? Goş dijmin ji Erdogan bêtir ji PKK az. Mana wê tê wê manê ev emîl û kûçikê Erdogan in. Ev ne welatparêz in. Mêrkê welatparêz me Barzanî jî dîtiya û me Celalî jî dîtiya û me Goran jî dîtina û me nas kirina û êw misteqel jî me nas kirina. A bêjin çilo bê talîm birayê hev in birayê min. Li ser hev de qebûl nakin. Lê Barzanî çima ji van kesa qebûl dike? Mana wê ev tiştê ku tê kirin bi destê Barzanî tê kirin. Barzanî vî tiştî xwazê. Exlaqê Barzanî bes tim û daîm tirajê tiştê xwe bike destê xwe û li ser layê Fatimê wele diya filan kes û xwişka filan kes û keça filan kes. Halo! Wexta ku hûn bêjin simbêlê serokê we xweş e wexta ku em jî bêjin simbêlê Mesûd Berzanî. Birêz Serok Mesûd Berzanî. Gotibê Mesûd Berzanî jî çavê wan de xeber e. Devê min kir xeber e divê tu bê birêz Serok Mesûd Berzanî. Ez karim kondera xwe bikim devê we jî. Û ez karim evê ku xebera din li ser layfa şervanê me re. Û ez karim bêjim Berzanî jî. Û ez karim bêjim Quto jî. Û ez karim bêjim Ebû Şibêr jî. Wexta ku hûn bêjin serokê Kurdistanê ez serokê min e jî zê behsa behra xwe jî bikim. Ez ê bê serokê min Quto. Hûn nika dey bikin. Serokê min e jî. Çilo serokê te ye serokê min e jî. Ez ê ji niha û pê de navê serokê xwe Berzanî bikim Quto. Serokê min Quto. Eh. Hûn dibêjin serokê 40 50 milyon Kurd e. Serokê min e ji îro pê de Mesûd birêz Serok Mesûd Berzanî serokê min e jî. Li ser serê min. Ez çi bêjim serokê xwe çênabe ti kes biştexlê devê xwe vekê. Însan kî gorê devê xwe veke ez ê qondera xwe bikim devî. Birêz Serok Mesûd Berzanî serokê min e, ez çi navê jî lêkim zê lêkim. Însanê ku werê dê bike ez ê zimanê wî jê kim. Ez ê navî ji îro pê de bikim Qoto. Xweş e? Hûn bê çi? Birayê min Ziyad Hemo baş î wexta ku ez neqdal Berzanî bikim û ez nabêjim dev bavêjim Berzanî nayê wê manê ku însanek werê xebera ji Berzanî re bidê qurbana çavê we ez ê we ji sefheyê bavêjim. Em nehatine li vê derê xebera bikin Berzanî nizam tu çi kes î. Te hatî xebera ji Berzanî re dê serê min bi te neêşê lê ne sefha min de. Here li sefha wan ji wan re bêje. Pêşmerga ji îro pê de birayê min ez ê pêşmerga jî li ser serê min. Ez ê nexda li pêşmerga bikim birayê min. Ez ê bê pêşmerge tirsonekên, cebanin, revokên, baz didin, nikarin Kurda biparêzin, nikarin şerefa Kurda biparêzin bi delîl û isbat. Ji heqê min a pêşmergê min in jî birayê min. Ji heqê min a ser serê min pêşmergê min lê bi Xwedê ji heqê min e ku ez nexda li pêşmergê xwe bikim birayê min. Ji ber ku bi delîl û isbat ez ê bê baz dana. Ez ne wek wan derewa bikim. Qurbana çavê wan. Yewel ê ku xeberkê bidê birayê min Xesro û birayê Hozan. Yekî ku xebera bidê navê ji mir deynin birayê min. Navê ji mir deynin ta ez wî biqel'înim sefheyê. Birayê min serokê min e ma we te çi jî ez navê bikim çi bavê Mezlûm rihê min. Mesûd birêz serok Mesûd Berzanî serokê min e ser serê min taca serê min e. Lê ez li ser kêfa xwe ez çi bêjim serokê xwe ez ê bêjim serokê xwe elaqê ti kesî ji min ne. Ez navî kim quto, ez navî kim kîsê çimento, ez navî kim kîskê genim, serê ti kesî min nayê şê birayê min. Serokê min e û bi şeref ez bibînim yek jî xeberkê bêjê jî ez ê wî ji sefheyê biavêjim ez ê wî biqeleyînim. Ji ber ku min serok ji xwe re qebûl kiriye jî lo pê de. Ez ne rêbaz im. Û ez nabim rêbaz jî û ez nakevim rêza rêbaziyê ev ê wek van faşilê ku li ser Facebooka çûn cem çûn başûrê Kurdistanê çûn cem birêz Serok Quto û ji Serok Quto re xwe avêtin destê wî ji wê derê jî bazan hatine Elmanya heşaş û meşaşê şar Ewştrasa îro ji min re bûne Temam birakê Ziyad, îtîzara te qebûl bû lê carê din nenivîsir birayê min. Zanê. Û kî ji wan bixwaze derbas bê jî ev ê ev ê go ev ê go li ser layfa derdikevin. Hurmeta min ji her berzanîkî camê re heye, her berzanîkî qenc heye, her biraderkî berzanî re heye, ser çavê min ê go nerîna wî de di nerîna xwe de berzanî bê. Bi îdeolojiya xwe, bi fikrê xwe Barzanî be ser serê min, ser çavê min. Ew însanê bi camêr, bi camêrî ser serê min. Lê ev ê got Facebooka de xwe kirina Ramboyê Barzanî birayê min, birêz Serok Barzanî yan birêz Serok Quto ber bênin ji min re derkevin. Ez li benda wan im ber hinkî ji wan bênin min re derbas bin layîfê bi Qehreman Êzîdî re. Ez wek wan baz nadim. Û ez wek wan xwe nadim alîkî. Û ez wek wan xwe nadim vî alî wî alî birayim. Na bi Xwedê. Qehreman Êzîdî ser telîqê wan re naqevêzê. Ez hêvî kim ji Xwedê yek ji wan deynê bê qehreman ez bi ez ji rêbaza Berzanî me ez yek ji vanê go vîdeoa çêkê û Facebookê de diştexilê ji Menal Heskoyê keçel bigire heta bi Siyamendkê xwefiroş go çû ê Tirka got A go dewleta me tadêriyê li Kurda kê, Siyamendkê xwefiroş, a go na Tirk çûna bes şerê pkk bikin ne şerê Kurda bikin. Ya bênamûsê saqitî faşil. Ma qey ew keçikê li Efrînê tên tecawizkirin hero bi seda keçik tên firotin. Ma ne şerefa te ye hey bênamûs. Ka ji min re bêje. Gotina bênamûs bi rastî jî Heyfa ku yek ji însanê halo jî re bêjê. Ji ber ku ji bênamûsiyê jî derbas kirine. Bi almanî bêjin Ehrenlos. Û ber bên ber bên min bidin mehkemê. Bela xwe ji feqîrkê Ednan Mîrza vekin. Ednan Mîrza wê kêlîkê aciz bû, qeherî, ew bû. Vê cihê niha bela xwe berdin Ednan Mîrza û Ednan Mîrza li mehkema em ê te bidin mehkema û em ê te nizanim çilo bikim û em ê nizanim çilo kuro law. Yanî tu îşê we negonin xelkê bidin mehkema, qehremanê Êzîdî jî bidin mehkema. Kerem kin. Birayê min. Çavê te maç kim Casim Qadî rihê min. Ji îro pê de Serok Quto Birêz Quto. Birêz Quto serokê min e jî çênabê. Serokê min ez karim çi çi bêjim serokê xwe. Behra xwe da ez behsa behra xwe dikim birayê min. Mirîşk û elok û qaz birayê min Mirîşk û elok û qaz îsot û sîr û pîvaz û cehşik û ker û beraz îro hatine li ser Facebooka bûne Rambo û xwe dikin rêbaz. Mirîşk û elok û qaz. Zekî Bawercan ser çavê min rihê min o. Xêrê Xwedê hatî kezeba. Dilbenda wan im. Lifeê wan 300 insan bû birayê min has ketimê saet 12 yê şevê va bû 400 insan bi vê sefheka xwe bi çûçik. Sefheka xwe bi çûçik. Yanî got sefhek ecaba vekim dîsa û ez dîsa bigihînim 60 70 hezarî û 100 hezarî gelo ez ê çi bi serê we bikim? Ez ê vê neqlê Rebbê we bisilkînim. Eyn Rebbê we ez ê serê we de bisilkînim ku ez destê xwe bikim vê neqlê. Başî ev şeş hîva min serê xwe bo ne êşand. Min elaqê xwe ji we nanî. Ez bi ser we de nehatim. Û bi Xwedê ku ev ê di Facebooka de tev jî da. Ev ê ku dibê Xwe hesab dikin bi in û dilxwazê pkk ne. Te hemije ka jî bike serev hurmeta min ji hemiçka re. Lê riba riba min go ez bo bikim ew nikarin bikin. Go ez destê xwe vê neqlê bi vê rêbazê bikim Xwedê jî vê rêbazê pişt rijdevê min dernaxê. Ez ê fedaeta bi serê vê rêbazê de bînim. Vêca rûnin ji xwe re. Ber ev vîdeoya min a talîbê, layfa min a talîbê li ser Facebookê. Edebkê ji xwe re bigirin, aqilkî ji xwe re bigirin, rexnê xwe bikin ser sera û ser çava, lê bes xebera bidin. Bes bêexlaqiya bikin û bêexlaqiyê xwe nekin stûyê xelkê. Ne bê apoçî xebera ji berdin. Yekî ku ne apoçî jî bê problemik wî û we re hebê, ji ber ku we xeber ji malbata wî re dana, ku ew werê xebera bikê we, Nekin sîlah û li dijî Apoçiya neşixulîn, li dijî pkk neşixulîn. Şev û ro gotina irhab bi devê we de ya. Ya ersat. Ya xwe firoşê xwe firoş tirsonekê ceban î bê zirav. Birano parve bikin. Parve bikin berev dengê me herê hemiçka. Mirîşk û elok û mirîşk û elok û qaz, îsot û sîr û pîvaz. Ker û cehşik û beraz îro xwe dikir rêbaz li ser Facebooka bûne Rambo xwe dike teyrêbaz birayê min. Û bi Xwedê û rûnenê jî ez ê stranekê jî li ser we çêkim. Ez ê we hemiçka bikim nava stranê û ez ê Şêx Ehmed Şêxê Kera heke ez wî nekim navê û Şêx Ehmed jî di nav wan de nebehdilînim hûn zanibin navê min e qehreman e. Şêx Ehmed wek conegakî di nava van eciyana de çi ke? Ê wek Şêx Ehmed Xwedêyî nehêlin bi şev û roj şîreta li xelkê kê, bi şev û roj rêya baş anî xelkê dê, tifaqê şanî xelkê dê, miletê xwe dê, rêya baş şanî miletê. Kirin jî. Îblaxat li ser sefheyê çêdibin dengê min tê we birano. Ka bêne re me deng tê we ya na. Deng tê we ne wilo? Dengê min ez hêvî bikim bê. Va camêrk biraderkî nivîsan got deng tê. Newlok Frîzo Noylok o bi xêr hatî Noylok. Erê baş e mala Xwedê ava. Ku bi şev û ro ew bi min re ştexilîn, go Mesûdo ê herî pêşî bû. Go vîdeoya go ew vîdeoya wî ye tazî Şêx Ehmed bû ne Şêx Ehmed bû ez nabêjim. Go vîdeo bela kir go go ha başî nev Şêx Ehmed a. Wî live çêkir ser Şêx Ehmed. A go başî hev Şêx Ehmed a halo dikî. Û Şêx Ehmedê telefonê dê min. Dibê bi Xwedê heger Mesûdo ez û Mesûdo li Sûrî bûne heşe heşe min ê halo li Mesûdo bikira. Û bavê birîndar pê re derdikevê. Roja di ew bavê birîndar pev diçin, Rebbê hevdi serê hevdi de silikînin. Li ser çi? Abdallah vêce navê bavê birîndar jî Şêx Ehmed dibêjî Abdallah Fiso. Navî kirî Abdallah Fiso. Çi cara got bişerîna got Abdallah Fiso ji bîr kiribû telefona xwe bitefîne û ez a pêr şexilîm piştî got me xelas kir ji wî wera telefon tefandiye henekê xwe a Berzanî dikir. Ev gotinê Şêx Ehmed in birayê min. Ber Şêx Ehmed werê destê xwe li Quranê xê bê ev tişt min ji qehra ma re negot. Qurbana çavê wan. Na bi Xwedê em xebera nakin ne pêşmerga. Em xebera nakin keçikê pêşmerga. Em xebera nakin birêz Serok Mesûd Berzanî, birêz Quto. Serokê min Quto, serokê min taca serê min na bi Xwedê. Em xwe xwan bê exlaq nakin. Yanî ûn ji gotina Aldar xera bû, xas bûn, birêz Aldar Xelîl ûn qeherîn wexta ku pêşmergê roj murtezîqan a, ne pêşmerge ne, me ê ku li ser destê dijmin werê tedrîbkirin û sîlahê dijmin rajiyê bikê destê xwe û hêviya rojkê ku şerê Wan kesa bikê ew kesê ku şeref û namûsayê diparêzin. Ji wan ê wilo re çi bêjin? Nabêjin xayîn. Çima hûn heta niha ji Mam Celal re bêjin cehşikê 66 a? Heger Mam Celal cehşikê 66 a bê, hûn cehşikê her her kêlîkê bûn. Qurbana çavê te. Em karin dikarin bersiva we hemiçka bidin. Hûn çilo bixwazin kerem bikin. Werin mirîşk û elok û qaz, xeyar û sîr û pîvaz, ker û cehşik û beraz îro xwe li ser Facebooka bûne Rambo û dixwe dikin rêbaz. Û li ser serê miletê xwe bûne canbaz, rêbaz. Rêbaz hava gişt stranek çêbûye ha. Û ez li dûv herim bahwer bike ez ê bikim ayet, ez ê bikim şe'r. Û zanin vêca gotinê min çilo nin. Ez însankî ez helbesta çêdikim. Helbesta ku ez çêkim jî însanê ku bêje bê nexweş ez nema helbesta dibêjim, nema strana çêdikim. Ev gewad in birayê min. Xeberek namînê ji xwîşkê me re, ji dayikê me re, ji şerefa me re, ji namûsa me re bênamûs din. Ev bênamûs in birayê min. Namûs di serê van de nina. Ma rojkê me behsa jinê we û keçê we û xwehê we kirine bênamûs. Ya gewad, got sibe bibînim jinik we keçik we li darî çavê min tadêlîk lê tê kirin ez musteed im xwe bidim kuştin. Ez ne wek we bênamûs û bêşeref im. Hûn bênamûs in. Gewad. Qondera. Ya ya qondera. Ka çima yek ji wan 500 însan li mehsê ma rast e yekî rêbazê ev ê ku dibêjin rêbaz Mesûd! Mesûdê Amedê ka wir min re derkeve. Kerem bike Welîd Amro! Werin derkevin. Reşîd ke tirsonek. Reşîd Can Elî ya Elî Can e nizanim çi ye. Can Elî ye bawer kim. Di hiqûqil însan de. Were deqakê were, bes serê xwe rake, netirsin xwe veneşêrin, ez anim hûn hemil mihesên. Lê şeref di serê we de nine, hûn tirso nekin û newêrin bi qehremanê zîdî re derkevin. Hê. حسن بوزي أخي قهرمان هل تعلم الآن جيش التركي تضرب في أقليم كردستان لهجوم على البككا في جبل سنجار برایە من نە ژنە هادە ڤی تشتی خوازن ژ زوو دە ڤی تشتی خوازن ژ زوو دە داوا ڤی تشتی دکن فعلێ گۆ وان کرین گۆ پەکەکێ بکرا گەلوێ چ نها نها. Em behet kadira birayê min. Niha yekî newêrîbû navê pkk jî bêjê. Ma tî bînî ew ê pişe bû ro xebera ji xelkê re din. Vecê werin xwe bikin şerîfê Mekkê û Lalişê û Qudsê, şerîfê Xwedê, şimka şêxa ê werinê bê wela Apoçî xebera ji ber din. Ê law gotinê we û ştexaliyê we û layîfê we û vîdeoyê we ji serî heta bi talî ji serî heta bi talî hemiçik xeber û kifrî ne. Ya gewawî, heme ersatî ne, heme qondetî ne. 100,000 car gotina Qendîl bûye kerxane. Ûn ûn veje ûn nav hev de li dor jinê hev kevin. Bi dor xwişkê hev kevin. Çavê xwe li dayikê hev di digerînin. Ka berbên ya û qurbana çavê wa gelî biraderê me Gul Mihsin. Ma rast e yek ji van kesê ku dij îşev îşev derketin û ştexilîn rast e yek ji wan îro ne hazir e li vê derê? Rast e yek jê ne hazir e? Rast e yek li me nahesê? Na birayê min. Rast e yek ji wan min nabînê? Na birayê min ez zeyta germ vedixwim. Rast e qehreman Êzîdî nabînê? Hemiçka xwe kiriye bin lihêfê veşartin. Qehreman Êzîdî hatiye sahê. Qehreman Êzîdî Melkemotê rihê wan nikarin bi Qehreman Êzîdî re derkevin. Nikarin bersiva Qehreman Êzîdî bidin. Xwelî li serê we bê. Got seh salê min li Elmanya, seh salê min li Elmanya. Ev seh salî min welatê xwe nedîtiye û nû ji wa dera jî heta pêşe salê we got wa dera ji min çêtir jî nas kin û zanin lê ûn xîret nakin ku yek ji we rabe bersiva Qehreman Êzîdî bide, bi Qehreman Êzîdî re derkeve. Ji ber ku bêxîret in, xîret bi we re nina. Ha ev e xîreta we. Ez bêjim tuz. Tuz ji rêbaza Berzanî re ev ê li ser Facebook e, ma îhtîramê ji Berzaniyê qenc re. Tuz ji rêbaza Berzanî re ev ê li ser Facebook e, diştelin û xebera ji PKK'ê re din û xebera ji Qendîlê re din. Kabakin şêxê xwe Şêx Ehmed betlê film Kabakinê bê ma betlê film dawa çikê ez tehediyê bi Şêx Ehmed dikim got Şêx Ehmed niha li min nehesê û newêrê werê ser layfê ez tehediyê pê re kim ya şêx kerem bike şêx kerem bike tu şêxê wan î. Em za navê te bikin Şêxê Zaroka, Şêxê Eciyana, Şêxê Şilatiyan, Şêxê Kera. Te hatî tu bi qehreman re ştexilê min tu kirî Şêxê Kurdistanê lê gava tu ne layiqî got tu bibê Şêxê Kurdistanê biraw. El benda we ma kerem bikin yek ji we derkevê bi min re. Ez ê wek tilabkî medreseyê sefê yekê di duwa halo ji we re rûnim û ez ê li benda we bim ku yek ji we re bê derkevê ya heşaş ya munafiqîn kanî mirîşk û elok û qaz kanî xeyar û sîr û pîvaz ker û cehşik û beraz îro xwe dikin rêbaz. Li ser Facebooka bûne Rambo û xwe dikin cambaz. Ya miletê rêbazê kanî? Newêrin, tirsonek in, rêbaz ceban e, bêsirav in. Niha bi çi em naçin ser ê sibe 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 hûn ê li wan bihesin sibe ê ê werin ê bê em nakevin Sefha qehreman tam qehreman êzîdî neşehrînin neşehrînin kurdê me yî ba kurta fêm bikin yanî em.